Belê temaşevanên hêja her li ser vê mijarê jî em ê biçin Qamişlo li gel Ebdulqadir Xelîl endamê Emîndariya Giştî ya ENKSê. Mamoste Ebdulqadir dema te baş be. Hêvar baş. Mamoste ji doh ve êrîş li ser xwenîşandana we li ser ofîsên partiyên we jî tê kirin ji aliyê çekdarên PYDê ve her wiha destdirêjî li jî li ser ala Kurdistanê tê kirin. Li gorî nerîna we ji ber çi PYD wisa dike, ji ber çi astê kiryarên xwe tund kiriye di van her du rojên borî de? Ême em gelekî dixwazin her partîkî navê dîmoqratiyetê li xwe ke û navê rêberiya xwe bixê dîmoqratiyet, gerek mumaresatê wê jî dîmoqratî bin. Û baş jî dizanin di wextê î'tîsamat û pêşindan çêdibin tiştkî medenî ye, tiştkî dîmoqratî ye. Û kesê bixwaze heta ehzabê ew partiyê muarid min jê re, partiyê muarid jî dihsênin û kar wa heye ji bo em wa kêmaya hilênin bikevê xidmeta miletê me de. Û dizanin jî ev partiyê ENKSê lê ino rejîm rejîmek hatibû bi înqîlaba û di bin seha botê û sîlah de miletê me hikim dikir, hingî ev partiyê di encûmenê de ana me î'tîsamat û muzaherat li pêşiya berlemanê rejîmê çêdikir û li pêşiya Qesr el Cemhûrî û tê bîra tevdeka jî şehîdê me Silêman Adê şehîdê Newrozê. Ev kes mumaresatê we, silûkiyatê we ê partiyek şimûlî ne û partiyê şimûlî guh nadin ne muarada îcabî ji xwe re û ne guh didine mafê miletê xwe û qediya miletê xwe û tê nafikirin jî ew kesê enzîmê şimûlî ka Sedam Hisên, ka Qezafî, ka ka Mubarek, ka Zên el Abidîn yanî ev tev de çûn, ka Sovyet ev tev de ehzabê şimûlî bûn û ê di zinzan wa de û di hepsê wa de jî muteqilîn el ra'y bûn ê ê muxtelif bi wa re di fikrê xwe de di siyaseta xwe de û em Daîmen dibêjin tiştê li dora me çêdibê. Sewan di bajarê me de, di mentiqa me de, di Kurdistanê de, di alemê de, di îqlîm de ev wext wextê yekrêziya hereka kurdî ye û baş em vêna li ser disekinin û em destê xwe dirêj dikin li ser peymana Dihokê bi her sê xalê wê ya îdarî, ya siyasî û ya eskerî jî. Baş e mamoste yanî tevî tevî hemû êrîşên PYD'ê li dijî we hûn weko ENKS'ê hûn hîn rijdin li ser vê destdirêjiyê û ji ber çi? Destdirêjiya ji bo peymana Dihokê yan jî Hewlêrê. Girêdayî bi rastî êrîşê wan e, em dibînin î'tîsamat û pêşindan tiştine medenî ne, ji boy girtiyê me bûn, ji boy mumaresatê way şaş bûn û gerek heger wa siyaset kiribane û dîmoqratî bane wê li me jî hisan bane inu çi kêmeyê wana hene. Ev kesê girtî Cihê wa na miletê wa de ye, cihê wa na tevgera wa de ye. Bi sala nîdal kirine, xebat kirine, ketine zindanê rejîmê de, anha di zindanê PYD'ê de ne, rêveberiya PYD'ê de ne, cihê wa ne zindanan de ye. Ev bû ji bo em dengê xwe bigihîne wa jî û miletê xwe jî û ev xort Gerek cerde ev munadil werne berdan, ji va hepsa derkevin, ji bo kar bikin, ji bo xebatê bikin, di va zirûfê hesas de, di va va texeyratê ku nû çêdibin di di mentiqa me de, di welatê me de, di hewîrdorê me de. Lê mexabin hicûmî me kirin, ew hicûma wa jî şebîhê wa bûn. Di bin seha esayîşa de bûn û ev karekî gelekî xetirî re. Baş e mamoste yanî tevî hemû çalakiyên we, tevî xwenîşandanên we, tevî daxuyaniyên we lê hîn PYD we armanc dike, hîn jî serkirdeyên we di zindanên PYD de ne baş e, alternatîvê we çi ne? Projeyê wenî din çi ne ji bo serbestberdana girtiyên we yan jî ji bo bidawîanîna siyaseta PYD û armanckirina wan ji we re? Ji bo ew xetera li inu xwestin herbek ehlî çêbibin di nav zarwê miletekî tenê de û di bin hîmayeta bin hîmayeta we de û ev tiştê hene serê encûmenê natewênê û encûmen wê berdewam bê çalakiyê xwe de di î'tîsamata de bi rengekî silmî, bi rengekî dîmoqratî û em ê berdewam bikin karê xwe bi kurdayetiyê û em dibêjin çi kesê dest dengê xwe bilind dike li ser rêbaza kurdayetiyê, ji bo kurdayetiyê, ji bo pêkanîna mafê mileta miletê kurd, ji bo pêkanîna dewleta kurdî bijî ji wî dengî re û bijî ji wê rêbazê re û bijî ji qaidê netewî hêja Mesûd el-Barazanî. Belê, gelekî spas ji Qamişlo, endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê, Berêz Ebdulqadir Xelîl bi awayekî zindî tu li gel me bû.